Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo ye Doktor Ehmed Murad wê ji Almanya bi me re be. Dema te xweş be Doktor Ehmed tu bi xêr hatiye bernameya me. Serçava dema te jî xweş be xweş be selam û dema hemû guhdarî radyoya te jî xweş be. Spas. Ev demek dirêj hûn koçber in û dûrî welatê xwe Rojavayê Kurdistanê û dûrî bajarê xwe Qamişlo ne. Em dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe bike dema tu li Qamişlo bû. Tiştê herî giring di jiyana we de çi bû? Zaroktî, bîranîn û xwendin. Belê weke ku te gotî ez kurê bajarê Qamişlo me. Ez li Tara Aşûriyê mezin bûm. Çûçkaya xwe de ez li medresa Selaheddîn min dest pê kir îptîdaî. Belê. Û dovre adadî û sanewî medresa tala xwend. Ez bawer min ha medresa hatiye guhertin, cihê wê hate guhertin, navê wê jî hatiye guhertin. Di vê deqê de jî ez gelek silavê xwe ji hemû hevalê xwe re çêrim ê ku me re dixwendin wî çaxî û em ev qas sal dûrî hev bûn û ji hev qut bûn. Belê. Tu ji 96an de we berê xwe daye koçberiyê. Ji ber çi te berî ku em behsa Bolonya bikin, ji ber çi te xwendina xwe nedomand li Sûriyê? Nizanim çawa bêjim me te zanim li Sûrî ne ne ez tenê yanî gelek xortê me û gelek xwendevanê me mişkileke wa sistema Sûriyê hebû. Belê. Li vir li Ewropa bi rengkî diye yanî li cem Sûrî bekalorya weke ku dibê îmtîhan masîr bû yanî. Ew sal Sebebna winda kir emrê te hemû çû û weke got bi tiştê got te xwestî nema pêk hat. Li vir li Ewropa bi rengkî diye tu dixwazê tu mecalkî de bixwênî tê herê wî mecalî de wî firayî de fehsê xwe biqedimînî û tê xwendina xwe temam bikî. Ji ber wilo ji piçûkayîya di medresê de jî hatîbûm. Bes di bekalorya de şans çênebû û min di sê sal bekalorya qedimandin her sal alametê zêdetir jî tanî lê tiştê bi dilê min pêk nehat. Belê. Em ê bên li ser koçberiya we di 96an de çawa bû, destpêka we çawa bû, we çawa berê xwe da xwendinê, di wê heyamî de kî alîkariya we kir, zehmetiyê ku hatin pêşiya te Doktor Ehmed? Ez derketime Polonya diriya Doktor Husên Cima rehma Xwedê lê bê. Wî çaxî Birayim Kisra jî li Polonya bû. Ew berî min dest pê kir xwendinê. Ez gihama Polonya xortê me Kurd hindik bûn. Destpêkê de birayê min gelek alîkariya min kir û wî çaxî jî sala pêşî te diva ziman bixwînin û me fehsin qediman weke mesela bekalorya Sûrî me fehsê ziman jî li wir pêk anîn û tib ji mir derket û min xwendina xwe temam kir. Baş e. We berê xwe da xwendina tenduristiyê, we dixwest di warê, ji ber çi we dixwest di warê nojdariya cirahelbewliyê hûn bibin pispor? Çima ev beş? Piştî min xwendina xwe bi temamî şeş salê xwe xwend, min li misteşfek biçûçik kar kir li bajarê Lublînê li Polonya. Belê. Xelkê wê misteşfeyê rastî jî min bi rengekî gelek xweş di nav xwe de dîtin. Ez pê dixram de got yek ji wan me û mala xwe me yani. Di wê misteşfeyê de çend malmê mî me hebûn ê got kêfa min ji gelek ji wan dihat, kêfa wan jî ji min dihat. Û piştî me gelek pevre da û stand ewa veriyê da ber min û ez gelek weke got dibê spasiya wan dikim yanî ser veriyê û ez dîsa ji bêjim yanî îxtisasê min kêfa min gelek jêr tê û şoxlê xwe pêk tênim bi kêf û xweşî. Baş e. Di wî heyamê de dema ku te li Bolonya dixwend çi qas kurd lê hebûn ê ku tenduristî dixwendin? Ku hinek nav hebin tu ji me re bêje. Sala ku ez hatî em şoxlê 15 16 xort bûn. Ji Rojavayê Kurdistanê? Belê, ji Rojavayê Kurdistanê bûn. Me pevra ziman xwend. Hevalkî min heta niha ez wî pevre dim stên hevalkî min gelek hêja Danîş Welîka ew li hal bajarê Danîmark dimênê. Xort Nedîb Mer hebûn, Hekam Alo hebû, li has bawerim li Swêdê yan li Nerûc kar dikê. Xortê dî Baz Xelo li Seydelê xwend li bawerim li Polonya ma. Lê bajarê Gosçûmê de tu pey sala ziman de ez tenê bûm. Belê. Di wan salên dirêj yên pijîşkiyê de gelo hîn lêkolînên mezin wan çêkirine gavên we avêtine di xwendina xwe de? Me te dî piştî me şeş salê xwe yî xwendinê temam kir, min şeş sal dî jî ew îxtîsas çêkir. Belê. Di wî çaxî de Polonya kete Îttîhada Ewropî de mecal nû vebûn, rê ne weke pêşketin, riyê pêşketinê zêde bûn. Me behsek pêk anî ya îxtîsasê dibêjinê derfe bû. Bi îngilîzî Follow European Board of Urology tê. Ev jî îxtîsaseke Ewropî yanî gelkî bi nav û deng e ji Holanda tê û min pêk anî û weke ku dibê serkeftin. Pir baş e, tu her serkeftî be doktor. Camek. Ji ber çi te berê xwe ji Bolonya te berê xwe da Almanya? Ev mesele vêca bêhtir ailî bû. Ez û pîreka xwe û du zaroyê xwe em li Polonya heşt sal pev re man. Lê piştî ehlê me û dostê me hemû li Almanya bûn, me vî qerarî pev re dan û wan re bir nav ehlê xwe de ji ber ku bes 18 sal me li Polonya. Belê. Tenê qedan di xerîbiyê de dûrî ehla gelek bû. Yanî ew vêca em werin bi ehlê xwe re heyata xwe berdewam kir. Belê. Em ê bên li ser karê te li Almanya, karê we yê rojane wek pijîşk li Almanya, çi ciyawaz, îxtîlaf di navbera karê te li Bolonya hebû? Yan heye? Îxtîlafê berî her çi. Belê. Belê. Tedî ziman e. Wexta li Polonya bûm, ez 20 salî bûm, ziman zûtir Me pêk anî tiştek ji xeynî xwendinê ji me re dihate xwestin ji ber lo hesanîtir bû. Ez hatim Almanya emrê min 38 sal bû. Zehmetî di ziman de bû berî her tiştî heta niha jî ez hê jî ziman dielimim û pêk tênim. Xeynî wilo sistem ya şixul jî ez bawer im bi rengekî dî ye li Almanya bi rengekî dî bû li Polonya. Tiştin li vir hene hê jî pêşketîtir in. Almanya welatekî gelkî pêşketî ye yanî. Bi nisbet ji cîhaza re teqniyetê re gelkî gelkî em dûrî hev bûn. Bes wext re yani yek qabile her tiştî bielmê û qabile bes xwestin jê de yek piçkî ser xwe bitebê karê her tişt pêk bên ya. Belê. Wa li Almanya çi li xwendina xwe zêde kir? Li Almanya niha ji heyva dua ve min doktora li camia Wittenherdekê secilandiye û niha profesorê xwe yî şixul me dest pê kiriye û înşallah ji niha û salekê du sala doktora dest pê navçe doktora xwe xelas kim û leqebê doktor bistînim. Baş e. Hûn aniha li kur kar dikin Doktor Ehmed? Ez li bajarkî piçûk li muqataa NRW dibêjinê de li bajarkî piçûk navê wî Witten nêzîkî Dortmundê ye û Bochumê ye. Baş e. Em ê behsa kongira bikin ê got hûn beşdarî wana bûne lê piştê navberekê kurt. Carke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Doktor Ehmed Murad ji Almanya me re ye. Carke din tu bi xêr hatiye Doktor Ehmed. Xêr û xweşî be gelek spas. Spas. Em ê behsa beşdarbûna we li kongerên navdar û û rola we di wan kongra de çi bûn û li ku derê bûn? Qisûr efû kem pirsa te. Em ê behsa go mu'temeratê go hûn hazir bûne. Belê. Te dî ji ber ku ixtîsasa bewliyê weke ya bi erebî dibêjin ciraha bewlî çêkir ev bû gelek tişt ji me dihatine xwestin. Mu'temerat me yî ji derva ixtîsas Ewropî ye mu'temeratê Ewropî ji me dihatine xwestin. Me li Fransa pêk anî, me li Prag pêk anî. Li Polonya bi xwe gelek car çêdibûn, li Almanya jî niha çendek hazir bûne. Ev tedî ji ber ku textorî her û her pêş dikeve. Divê yek jî her û her mutabaa şixulê xwe bike ji bo pêşketinê bike, ji bo tiştin nû bielmê, tiştin nû pêk werênê. Her û her xwendina me xelas nabe yanî. Belê. Em ê bên li ser rewşa pijîşkên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Almanya dijîn. Em hinekî behsa wa bikin karê wan a çawa ne, îxtîsasê wan a. Ez dixwazim tu hinekî behsa wa bike. Têkiliyê we bi hevdu re heye? Pijîşkên li Almanya. Belê. Gelek xortê me yê Kurd min li vir dîtin ê ku xwendina xwe li Sûrî pêk anî, ê ku xwendina xwe li vir li Almanya jî dest pê kir û temam kir. Ez bawer im yanî ne kêmî Ewropiya ne, xwendinê wa gelek baş in, berê xwe dine tiştine nûtir, tiştine bilind. Ez hêvî me yanî hemû hemû vêriyê vêriyê temam kin û berê xwe bidine tiştê herî pêş de û şehadena hê bilindtir. Xortê me jê hatîne û ser xwe dişixulin yanî. Belê. Ti kêmasiyê wa û ti dûr bûna wa ji Ewropiya nîne. Belê doktor. Hejmara we gelek e li Almanya hûn naramin ku komeleyek ya sandîkeyek ji pîjîşkên Kurdê Rojavayê Kurdistanê li Almanya çêkin wek neqabakê hûn ji hev re çêkin? Wellahî ez bawerim fikireke baş e belkî tişkî wilo hebê jî ê me ez te dîz nû me li Almanya heft sal lê min çêbûne. Tişkî wilo min nebihîstî heger Kurda pêk anîbê ez pişkî dûrî Facebookê me bi rûpela min Facebookê fetrekin hebû lê min ew jî li law kir ji ber wextê min gelek nebû. Ez miha jî nîne heger tişkî wilo hebê ez karim ji xwe hevalê xwe va bipirsim tişkî wilo hebê baks kêfa me gelek were û arîkarî jî ji aliyê me Hebê zî taban dayê min deriyê min vekiriye û telefona min jî belê. Li Bolonya tu nebû wek komeleyek ji we re? Na, ji xwendevana re heta ez wir bûm heta 2014 min nebihîstibû. Heger hebê jî tedî bajarê ku millet xwend bajarkî piçikî dûr bû li ser sînora Ukrayna bûm û li wir Kurd kêm bûn. Heger hebin li bajarna mezin, li bajarê Polonî mezin min nebihîstin. Bes li vir nizanim heta niha jî di sala tên bi xortê hevalê min re hene tişkî re ji min behs nekin. Li Almanya ez ez bawer im heger nebê ê çêbin ji ber ku xortê min gelek ser tiştê wilo dişixulin yanî. Belê. Nexweşê got tên cem te Doktor Ahmed kî ne xelkê Almanî ne yan welatên din hen gelo penaberê Sûrî jî hene? Nexweşê te? Tedî em li Almanya ne, nexweşê me serê 90% Almanî ne. Dehê sedî ê mayî jî tedî ji hemû miletan e. Kurd jî nav wa de hene, Sûrî ne, Ereb in, ji her miletî ne. Xwe navçe nexweşê me Kurd jî ji Qamişlo jî carna pêde dibin, çendek ji wa jî me hev nas kir. Weke ku dibêm cihê bajarê me piçûçik e yanî ew qa miletê Kurdî tê de belkî 100 kes nebê. Belê. Hûn temenek dirêj û li koçberiyê borandiye, gelo koçberên di vê aloziya Sûrî de berê xwe dan xerîbiyê, berê xwe dan koçberiyê, li çi digerin, li xwendinê digerin, li rehetiyê, li betaliyê, tu çawa wan a dibîne? Tedî Ewropa welat welat gelek tê de ne û û deriyê xwe ji hemû koçbera re vekir. Ne deriyê xwe tenê go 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 rehetiyê bidê wa yan yan go go emanê bidê wa. Riya xwendinê jî dawa, riya şixul jî dawa. Ez li vir ê li dora me ê goz baridim sênim Gelek xort in, tedî ê mezin bi emir hatî zehmet e mesela xwendinê û şixul ji wan re piçkî piçkî zor e lê ê xort ez bawer im serê 99% ji wa xwendina xwe temam kirin yan xwendinê dest pê bikirin û pêk anîn yanî zaroyê me ji xwendinê re jê hatîne û weke ku dibêj qabil in yanî no no tiştine nû dest pê bikin û firseyê ji war divebin îstiqlal dikin yanî ev tişkî gelkî baş dibînim. Baş e. Ji bo demên bê çi projeyê te hene Doktor Ehmed? Projeyê min weke gotî ev doktora ev ya ku min heyva dua dest pê kirî gerek ez ser piçkî bişoxlim ew jî wext gelek jê divê xwendin û û û kar jê divê. Xeynî wilo. Bîram de rojkê roja ew eyadeka xwe vekim bes ew piçkî zehmet e niha li Almanya ne wilo hesaniye. Eger pêk hat dê baş be heger pêk nehat ez cihek xwe yî kar jî kêfxweş im û xelkê bi we re şixulim jî gelek gelek baş ne. Belê. Gelo di bala we de heye serdana Rojava bikin û hin projeyên pijîşkî lê çêkin? Di va 25 salê ez dûrî dûrî Qamişlo dûrî Kurdistanê bûm ez du car tenê çûmê de sala 2000 de sala 2009 de va 25 sala 25 hezar car min ji xwe pirsiye ez rojkê ji roja zê vegerme wir yan timamî bê yan tevlo zarokê xwe bê. Çiqas sal bûr de derbas dibin zehmetî bêhtir çê dibin, mesûliyet zêdetir dibin, zarok li vir mezin dibin. Nizanim biraya me ez bawer im gelek weke min jî hene bes ê me ez bi xwe dihesim yek ji wayê ku windayîne neqaba vir û wir de. Li vir bi rengekî mezin bûne zêdeyî nîvê emrê xwe min li vir li derve qedandiye. Welat jî hatiye guhertin, milet hatine guhertin. Li vir jî em xwe xerîb bînin ji ber ku em mihvan li vir û li welat jî em herin me ev qasal dûrbûn diye zehmet e yek kar bê weke berê vegerê ye. Belê. Di warê pisporiya te de Doktor Ehmed Ev beşê ku tu dixwîne û te xwendiye, gelo wek nexweşê ku tên cem te û ev nexweşên li Rojava wek hev in? Ez bawer im yanî heger Tu cudahê di navbera her du nexweşa tune ye nexweşî. Na ji ber ku exlebe şixulê me li vir yani te dî cihazê Erebî dibêjin ev de cihaz bawlî nexweşê me bi kurçika û mesanê û prostat ve girêdayîne yanî. Nexweşê kurçika weke li vir bûn li wir bûn jî kevirê li wir jî çêdibin weke ê vir in. Nexweşê dî saratanat gelek in ew jî yani ez bawer im li cem Sûrî kêmtir bûn ji vir li vir li Ewropa nisba we bêhtir e yan ihtimal heye li wir jî nisbek gelek bilind bê bes bes xelk pê nizan yanî. Belê. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê şireta Doktor Ehmed Murad ji wana re çi ye? Min berî kêlîkê behs kir ku Ewropa welatê wê pêşketî ne. Deriyê ku ji xortê me re ji ciwanê me re divebin ez bawer im li ti derê dî navebin. Gelek mecal hene pêşketin bê xwendin bê ez nabê yanî hemû mesela mesela ta cama bixwîn yan na meselek heye dibê dibê heger riya min û riya te ne weke hev bê ne mana wê riya min şaş e. Ne mesela xwendinê bê jî karin şixul pêk bênin li vir welatek her û her dikarê dikarê pêşkevê û yek çipkê timam kê berdewam kê heta Taliya wê yanî pêk bênê ji ber ku destpêk her û her zehmet e. Ji me re bê ji çi kesê re bê destpêk her û her zehmet e. Lê çiqa yekî xwe pêşî de destpêkê de te piçkî teaban talî piçkî hesanîtir dibe. Belê. Di warê pisporiya te de Doktor Ehmed tu dixwaze çi şîreta li guhdar û temaşevanên bûyer bike? Berî her tiştî divê gelek av vexwin. Havîn tê çiqayek avê vexwê dûrî dûrî nexweşiyê gurçika bibê. Xeynî wilo ya yek her û her haş seheta xwe wiha bê baş bê. Ji ber ku mewdakî gelkî gelkî fera û gelkî dirêj e ji bo yek behs. Belê. Peyama Doktor Ehmed û gotinik dawî. Gelek spas berî her tiştî ji ber ku ez bûm mehvanê te xweşka selam û gelek spas ji hevalê te yî radyo jî. Gotina min îtalî ez hêvî me rojke ji rojan karibin vegerine welat û arîkariya arîkariya miletê xwe bikin ez bim yan gelek hevalê me yî li vir dextor bin muhendis bin, seydelanî bin, çi kes bin. Rojke ji rojan karibin wek vegerna vegerna welat û û û arî miletê xwe bikin û berî her tiştî ez hêvî me ku ku ev zirûfê ku miletê me têr derbas dibin ji ber ku gelek zehmetî di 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 heyata we de heye ev hemû ji ser we herin û karibin jiyaneke xweştir derbas bikin. Gelek spas ji bo te Doktor Ehmed tu îro bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas ji bo te jî û êvara we bimêne xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Ehmed Murad ku ji Elmanya ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.